Derhênerê Kurd Ekrem Heydo ji destpêka xwe ya hunerî bal dikişîne ser rewşa jiyana Kurdan di belgefilmê xwe de weke Zarokên Wenda yên Helebçe, Bihuşta Min û filmên wî yê dawî bi navê Pirek ji bo Rojava. Ew niha li Dêrika Rojava ye da ku projeyên xwe berdewam bike. Niha ew bi rêka Skype mêvanê bernameyê da ku em nas bikin. Çûna wî ji bo çi ye, projeyên wî çawa ne û wê berdewamiya van projana çawa bike. Ekrem gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Ekrem te berî demekê te filmek bi alîkariya belediya ya şaredariya Berlînê tu çû Dêrikê te filmek kişand Pirek ji bo Rojava bi vî navî. Niha çûna te ji bo berdewamiya wê projeyê ew filmê hanê ku tu hinek pêwendiya di nav, em bêjin rewşa Kurdên Rojava û Elmanya bi taybetî bike yan jî tiştekî nuh di vê serdanê de heye? Na film bi xwe li ser Rojava ye. Li têkiliya bajarê Dêrikê û Berlînê hev re wek şaredarî hevaltî danî û cewabê fermî yani dikare bêje film perspektîva du kesên Alman ku tên Rojava li başûr rast dibin derin Rojava û perspektîva wek bêjî ya Ewropî re yan ya Almanî re mijara Kurdî Rojavayê Kurdistanê Dîsa tevra dikin em ji Dêrikê yan jî em bêjin ji Hewlêrê heta Dêrikê ji Dêrikê hetanî Serêkaniyê û Tiltemir em gerekê dikin û gelek mijarên mijarên girîng ku vê demê Rojava tê derbas dibe tên ber çav. Ew film temam bûye ana hatina min rastî ji bo projekî nû berî sê sal du sal nîv min dest pê kiribû. Ez ana dixwazim dawî bikim ev kêşana dawî zêde kêm li ser em bêjin guhertinên li Rojava çêdibe nava civakê de heta kîja derecê em bêjin rola jinê ji aliyê civakî ve û ji aliyê çandî ve ew proje ana vê buharê de ez hêvîdar im kêşanê wê biqedim. Ta dawiya salê gerek film tewaw. Belê. Ekrem tu di karê xwe de di em bêjin belgefilmê xwe taybetî tu rewş wilo balê dikişînî ser jiyana Kurda taybetî di filmê xwe de. Ez bêjim heya çend ev filmana dikarin tu bi xwe tu li Elmanya jî dijî çi qasî karin em bêjin rewşa Kurda ji xelkê biyanî re bidin naskirin. Alîkariyê dikin di tecrûba te de. Ji filmê Helebça, Bihuşta min ev filmê dawî. Tu dibînî van filmana dikarin wilo nerînekê bi giştî nerînek zelal ser rewşa Kurda xuyanî bikin? Bêguman, bêguman ji ber ku Yani em bêjin ok ev filmê dayî pirek ji bo Rojava bi xwe navê film navê film ev bersivê dide pirek yani ez hewl didim pirekê ava bikim navbera Kurdistanê de yek jê Rojavayê Kurdistanê û derveyê Kurdistanê divê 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 halê de cê ez lê dijîm Almanya lê em bêjin cîhanî Pirek di navbera Kurdistanê de û navbera dervê Kurdistanê bi awakî cîhanî. Me film nîşan da berî berî sersalê li rastî li sînema gelkî kevn bû yek li Berlînê gelek xelk beşdar bûn 250 sêz kes beşdar bûn. Ez xwe surprîz bûm ji ber ku film em bêjin bi awakî doko reportaj hatî çêkirin. Lê dîsa jî gelek hestên xelkên beyanî tevlivand, gelek em bêjin kêfxweşiya wan anî, înformasyon tiştê nû da wan. Yani min ji hineka pirsî di guftûgoyê de, yani min got çî tiştekî nû ev filma da we, got hemû tişt nû bû bo me. Yani tê wê manê ku ev mijarên ku li vê de çêdibin bi rengê em bêjin belgefilm ne wek nûçe ne wek reportaj li wê de kes hene yani ku lê temaşe bikin kes hene ku soden nû jê bigirin û ev şêwe min hilbijartî zû de û ez dixwazim ser vê şêwî berdewam bikim. Belê. Ekrem li wê de bûyerê gelek. Bûyerên balkêş hene lê gelek ji wana veşartî ne. Ne diyar in hayê keskî jê tune ye. Tu wek derhînerekî tu çawa yanî tu çi dibînî ku ku yek kare li wê de xebatê bike yanî wan bûyerana bi awayekî hunerî bi awayekî balkêş ciwan pêşkêş bike. Çûlo gelkî bala te dikişîne ku em bêjin kesê wek te berê xwe bidin wê de û li ser xebat bikin. Da ku bi rengekî nû ne bi rengê nûçeya derxînin. Bi rengê em bêjin weke belgefilm, weke tiştekî hunerî pêşkêşî dinyayê bikin. Ez karim wek nimûnakî bêjim ez pêr ez li Amûdê bûm li ser girê Moza Cara yekê bû rastî ji bo min. Tûyî min gelekî dibihîst li aliyê me jî li aliyê Serêkaniyê seranserî Xabûr gir hene. Gelek girên dîrokî hene. Lê taybet girê Moza em çûne ser girê Moza gelek kolan li wê de hatibû çêkirin. Lê ana sekiniye ca gelek tiştine dîrokî mesela qehfikine şerbikane peykerin tiştine li wê de me dîtin. Yani ez dibêjim wek kesekî arkeolog herêm taybet herêma me gelkî gelkî dewlemend di dîroka xwe de di çanda xwe de tenê ne em bêjin tiştê ê çûyî û derbas bûyî û peyker in lê li ser gir me hinek zaro dîtin xortikekî çûçik hebû gundê ê ê li pî gir Bi xwe him jiyana wa kesana yanî li ser wî girî li pî wî girî jiyan berdewam dike jiyana bi hezara sala berdewam dike. Xamak ez bêjim xamakî nehatî bikaranîn taybet li Rojava. Yanî ez bêjim wek kesekî arkeolog mere bi bi firçê milî milî santîm mere kari Ekrem tiştekî din jî got yanî wek tu dibêjî rewşek zor û zehmet e. Lê belê kesê wek te berê xwe didin wê de û kar dikin. Astengiyê kar çawan e û alîkariya ku dibijî ji aliyê yanî xelkê ve ji alî rêveberiya xweser re ji aliyê partiya ve em bêjin kesê ku li wê de çi astengî hene çi alîkarî çêdibe? Yanî astengiya herî zehmet wek tîmekê me re nikare were bêde. Yanî wek tîmeke mezin film înkî zehmet e gelek organîzasyon jê re gerek e ya dijî gelek em bêjin meselê produksiyonê produksiyon ev cihekî wek cihekî şer tê tê naskirin. Ji ber vî avê gelek kampanî nayên bêde kesekî naşîne bêde. Me re ser mesûliya xwe şexsî gelek cara tê bêde. Ez bi xwe ser mesûliya şexsî tê. Wekî din li vê de camêre gelekî alîkar in ji aliyê bürokratî ve ji aliyê em bêjin destûrê de. Lê wek produksiyon ji ber ku li vê de jî tiştekî li ber çav nehatî avakirin em bêjin ku piştgiriyê bidin projeyên em bêjin sînemê bi vî rengî. Lê em ji ber şansekî mezin heye ez xelkê vê derê me gelek xelkê me meselan em bêjin ji Dêrikê rastî heta Serekanî heta Kobanî têkiliyên min çêbûne nasê me Serekanî yanî camê re texsîr nakim yanî ez dibêjim di wê di wê di vê pirsgirê pirsê de comerdiya Kurda tê tê nîşandan yanî camê re gelekî comerd dibe. Ji ber vî hawî ez jî bawakî li gor produksiyona a ku ez ava dikim tiştekî taybet li gorî têkiliyê min hewl didim ev şêweyê film şêweyê filmê dokumentî ê sînemê ez berdewam bikim. Yanî heta derecekê îmkan heye Lê rastî belkî bargiranîk mezin e ji ber ku pê tîmek mezin me re li vê de tev digere gelek tişt ne li gorî dilê xwe me re çê dike. Yanî çiqasî bêje jî ez him kemîrê bi kar tînim, him organîzasyonê dikim, him tev digerim nava bajar. Yani ez bêm hin zêde kêm netîce li gor fikrê min derdikeve. Lê ge îmkan nav destê min de baş peyda biviyana ez bêm min karî bi kualîte heta 30 40 50 prosent hîn bilind bikim. Belê. Belê Ekrem gelek spas destxweşiyê din te ev xebata got dike serkeftinê ji te dixwazim her şad bi em ê çavê me li berhemê te nû bi. Ku bigê destê me em jî lê temaşe bikin. Her şad û bextewar be. Gelek spas.